Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Çaxê we bixêr. Em îro ji xwe re tîza der behsa sebebekê dî bikin. An rengekî dî bikin ew rengê xelk pê şerê fikra hayîne Xwedê Teala dike. Yek ji wa çi reng e? Wextê tiştekî te dît wela yekî rûniştiye û kitêbek dîna pîşa xwe civaketekî diştexilê behsa tiştê ilmî dikê mesela yekê bêje te çi ev tişta gelek jara lel esef hemî dera heye nazariyeta Darwin mesela nabêjin nazariyeta çi eno bêje wela eslê insan wela hinek berê de wextê erd çî bî wextê av çî bî hinek wele qirêja li avê û herî kete hevgiha hevdu û za kîmya çî bî û dîvra wellahî mîkrobek çî bî ew mîkrob niza bî ew niza bî heywana ewil û dîvra niza çawa çî bî dij bî talî talî bijî çi bijî tevekî ye ha ev delîle menato dîvra insan giha qirdê û qird bî insan û televîzyona re derkevê û kitêba re derkevê ev delîle Xwedê Teala nîne. Niha tu li piçekî em li piçekî mînin sekinî xem nake. Ev yek. Ya dî em bêjin hinekî dî dibêjin ka darî erd ezmana bike wala qanûnê cazibiyê heye û qanûnê qewanînê newewî hene û qanûnên zel quwel mexnatîsiyê hene û hemî aliyê hevdû dikin heta ev kewna hene ev erda hene zivirê û ev tava hene zivirê û za çawa çî bî temam lê behsa elmî bikê bikê behsa elmî bikê û za ezmana de çend milyon mecere hene û her mecerekî de zanim 200 milyon stêrek hene û temam ji talîke xweş e talî bêje te ha ev delîla Xwedê Teala nîne. Dîza mîne sekinî. Niha di her du mîsalê me gotî de em gelekî dirêj nakin. Ji talî ilmî destpêkê ji talî ilmî xweş in ema netîce cem xwe anîne. Ti girêdan neqeba ji tealiya wa ya ewil ji tealiya wa ya duê de nîne. Çi ca em nika bêjin wellahî eslê insan wê ew tişta dibêjî wellahî eslê insan qir da çi ye ew nik ew nabêjê te ew netîce wê ya ilmî taliyayê nagihê te wela xaliq nîne. Di derî ezmana ku çiqasî tu bêje li qewanîn hene û erd û ezman ew qanûn nabêjin te xaliq nîne. Ev terîqek heye lilesef gelekî istixdam dikin dibêjin te dî behsa tiştê ilmî kirin talî netîce ji xwe re gotin wela ev netîce hanê dibêje welahî ev tişta hanê îslamê de xelat e. Divê tê cih de bawer nekî cih de istislam ji taliya we re nekî. Têvekî de ke ew ji taliya we ilmî ew ji taliya ilmî wela rast e gelek tiştê ilmî dibêjin ema ew netîce wê ji taliya ilmî ve girêdaye wela ya talî netîcek li cem xwe ji te re gihand bê eleqek neqeba we de hebê bê muhaş xwe hebê. Na wela eslê insan Eslê insan Xwedê Teala xulqand bêj Adem û Hewa jî delîle tişta edyanê semamî hemî dibêjin delîle enu Xwedê Teala çêkiriye weke ew jî bêjin dîsa em bêjin wa ma ew erda ew insan ser çî bî ew made ew insan jê çî bî ew heywanê lilesef em henekê xwe bêjin em yoka em em bayê we bimeşin ew xeletiya lilesef na hemî dera munteşire em bêjin ew xaliqê tişta ewil kiye em bêjin ew kewna tu dibêjî hevdu hatiye giredan ew qanûnê vê kewnê dimeşînin kî ew kewn çêkiriye ew qanûn kî deynaye mana divî tîzanê xaliq hebê bilakis hindî tişteka quwet pê te jê re bivê nîzam pê te jê re bivê delîleke meztir e ser heyna Xwedê Teala quweta Xwedê Teala sifeteka xaliq e ew Xwedê Teala em bêjin Xwedê Teala selamu aleykum saeta we gelekî xweş.